Mirina wî li çola dewleta Cezayirê piştî du hefteyan ji derketina wî ji Kobanî, bûyereke toj û şewat bû li ser malbat û dostên wî. Xeylî Hec Îbrahîm yê 50 salî, du hevjîn, dayikek û şeş zarok li dû xwe hiştin û di riya koçberiyê de bûbû rêwî. Wê xeylî got herî te nikanî vegerî zû zû. Em sê mala bê mal xwe ne. Xeylî vî karî meke. Got yî maskê ji barî her. Got debir nabî. Zarê xwe hûrin sê mal em hiştin û çû. A çû wala caxa cî hate sêre. Ê ma em kê çi bikine? Jina wî ya mezin tenê daxwaza vegera tirmê wî û li gundê wî ger bi nav yê rojhilatê Kobanî were binaxkirin. Ji min re zeman, ji Mesûd Barazanî, ji kî be, kî be bes me re megirin. Bi zêwareke mir, derdê tinabûnê çû, îşeta va zaran nedibû. Awanê em kir bêçî. Em kê bêçî bes wala awanî bîtir em tiştekî naxwazin bes bira cinaze mal. Piştî êrîşa Tirkiyê û dagirkirina wê ji Efrîn, Girê Spî û Serêkanî re, koçberbûna ber bi Ewropa ve li Rojavayê Kurdistanê bûye diyardeyeke mezin. Bi taybet li Kobanî ku bi hezaran rûniştvanên wê di riyê dewletên Efrîqî, Tirkiye û her wiha Rûsya re hewl didin xwe bigihînin Ewropa. Lê ew rastî mirin û rivandinê tên. Ha em bên ev bûyerê ku diqewime wekî em bên miletî me koçber dibe û penaber dibe, ev jî cureyekî ji cureyê şerê taybet e. Ne şerekî leşkerî ye lê emanî bi vî rengî nearamiya ku ji alî dewleta dagirker tê çêkirin, halekî em bêjin ne aramî di herêmê de diqewime. Ji ber vê ya vî jî wekî bê em bêjin adeteke ye. Milet bîtir hevdi em bên teşcîa vê meseleyê dike. Hebeşê Mehmûd ku berî niha hewl dabû di riya Cezayê re here Ewropa û vegeriyayê Kobaniyê qala serpêhatiya xwe dike û banga gelê Kobanî dike ku jiyana xwe nexin xeteriyê. 18 saetan em wê sehrayê de bûn. Yanî me înan nedikir me digot ber çavê me tîçkekê keve. Yanî mirin kêmê 90% yanî mirinê tê ber çavê te. Lîzolek of dara qutbê tînor fetisî nê noxwî lê derecê heretê yanî pir car hebû mokînê me dikete botaxê em pey bûn hevalên pey bûn mokînê gêr dikine tesewir ku em kê siwar bûne binî solê me jê ketin. Derecê heretê pir. Rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve banga gelê xwe yê li Efrîqa û Rûsya ase mane dike ku vegerin Rojava û jiyanê ji nû ve dest pê bikin. Herê welatê xelkê ti carî nabine welatê me re. Wekî şivano carina digot digo Şam çi şekir e lê welat jê şîrîntir e. Careke din em bangewaziya xwe dikin ku miletî me hêdî hişyar bin, li xwe vegerin, li axa xwe vegerin, li welatê xwe vegerin, bira ew tefekuka nêçêkirin. Ta niha bi dehan hemwelatiyên ji Kobanî di riya koçberiyê jiyana xwe ji dest dane. Çi di avê de û çi jî li daristanên Bilgarya ji sermê û yê herî dawî jî tîbûnê li çolên Cezayirê. Ev yek ji bilî wan kesan e ku li zîndanên Rûsya ne û di bin gefên radestkirina rejîma Sûrî de hewl didin jiyana xwe bidomînin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.